Dîsa roj baş guhdarên hêja û delal guhdarên Radya Dengê Zelal îro roja cîhanê ya bajarê Kobanê ev bajarê qehreman ku bêtirî 45 rojan e rastî êrîşê çekdarên DAIŞ'ê te û şervanên Kurd jî bi qehremaniyeke bê hempa bergiriyê di ber vî bajarî dikin. Radyo Dengê Zelal îro giraniyê dide bajarê Kobanê û hemû dema xwe û programê xwe terxan dike, vediqetîne ji bo bajarê Kobanê. Wek me got kesê ku dixwaze hestê xwe bîne ziman dikare bi telefona me 713 734 tevlî me bibe û piştevaniya bajarê Kobanê bike. Niha jî hevala Çinar ji Mekteba Pêwendiyên Derveyê Tevdemê li gel me ye. Roj baş hevala Çinar. Roj baş serçava. Wek me got xwişkê îro roja cîhanê ya Kobanê ye. Hûn wekî Tevdemê çi ji miletê Kurd re dibêjin, rewşê çawa dinirxînin, Kobanê çawa dibînin? Yanî serî di tekoşîn û berxwedana ku ya bêhempa ku bû sebeb Kobanê bajarekî Kurdistanî bibe yanî rojekî navnetewî jê re were veqetandin û em di wê bawerê de ne ku êdî her sal vê rojê dinya wê li ser di bin navê berxwedana li hemberî terorê de wê di vê rojê de tekoşîn bike wê serî hilde wê Kobanê dinya fêrî tekoşînê kir, fêrî berxwedanê kir, fêrî îradê kir, fêrî eşqa azadiyê kir. Belê. Ji bo wêna jî Kobanê îro semboleke êdî ne Kurdistanî tenê, ne Rojhilata Navînî tenê, Kobanê îro bûye sembolekî navnetewî. Ji Efrîqya bigire heya Amerîka û ji hemû çar aliyê dinyayê tu ji kê bipirse îro wê navê Kobanê nas dikin, bihîstine û heta di şopa yanî nûçeyên wê, pêşketinên wê ew ê wê dişopînin. Ev ji bo Kurda serbilindayekî gelekî bilind mezin e û ev ev jî lazim e meriv tu carî vê ji bîr neke. Keda hêzê parastina gel, hêzên parastina jin, gelê Kobanê bi hevdû re bilindkirina tekoşînê yanî bi hev re bilindkirina tekoşînê rojekî bi vî şeklî bi xwe re aniye. Lewma ev roja ye roja serkeft yanî heta ku di şera di carna însan wenda dike lê anîna vê astê ku em karibin rojekî navnetewî ji bo xwe diyar bikin ev bi xwe êdî serkeftin e. Ev serkeftina herî mezin e jî li gorî min. Ji bo wêna jî tevlêbûna îro gelekî giring e. Belê xwişka Çinar, hûn wek TEV-DEM'ê çi amadekariyê we hene ji bo vê rojê? Ji xwe hûn jî dizanin di alavê ragihandinê jî diyar dibe ku li her derê meş hene, muzahere hene. A giring ew ku ji zaroka bigire heya yani heftê salî, heft salî heya 70 salî her kes di vê rojê de dengê xwe tev li dengê giştî bike, xwe jî cizekî, xwe jî parçakî ji vê tekoşînê bibîne. Ev ya ji hemû tiştî giringtir e. Ji bo wêna jî tevlêbûn gelekî muhim dibe. Belê hevala Çinar, heger gotinek te yê dawî hebe jî dikare dîsa bêje. Tu serbest e. Îro Dengê Zelal roja xwe wek dibêje rojek taybet e ji bo piştevaniya Kobanê. Tu çi ji miletê Kurd re dibêje di vê rojê de? Ev roja wek dibêje Kobanê bûyî îro manşêta yanî manşêtek seranserî cîhanî ne tenê di nav Kurdan tenê de hemû rojname, malper, kovar çi rojnamegeriya ku derdikeve navê Kobanê tê de ye. Êdî Kobanê ji deriyekî mezin derbasî dîrokê dibe. Belê rast. Belê rast e. Wek gotina dawî yanî em fêrî berxwedanê bibin. Kîjan miletê ku fêrî ber xwe bide, fêrî xwe li îrada xwe xwedîderketinê bibe, di ji bo ku ji bo azadiya xwe li hemberî yanî ji bo xwegihandina azadiya xwe bi înat û bi bi yanî bi helwestê bêveger tekoşîn bike, ev mileta ya tu carî wê wêran nebe, sedsala pêşiya me jî wê sedsala serke yanî wê wek dibêjin wê bi basma vî vî gelî were morkirin. Belê. Belê hevara Çinar ji Mekteba Peywendiyên Derve yê Tevdemê ji bajarê Qamişlo tevlî bernama taybet ya Radyo Dengê Zelal bû. Zor spas ji bo te hevala Çinar. Gelekî spas ji we re jî. Dem baş.